سێ تیمên لیسکا تایکواندۆ لە هەنگیەک li darxistin li bajarê Hesekê. Weke perwerdakê her sê mehan li bajarê Hesekê tê li darxistin. ev çalakî wek neşatekî her sê mehan pê radibin ixtîbarekê ji labar çê dikin di hindirê nadîde. Ev çalakiyan kayıp kesî pê rabûye dibistana bazê taekwandoyê û yekîtiya xwendevan û ciwanê Kurdî Demokratî Kurdistanê. Ev çalakiya henê em her sê meh çê dikin her lacebek nas çi mistewayek em wek ferîqekî ji hindirê nadî derxin cahiz be bişarikîne di kişan çi bitûlê ê ji derve hebe ew bitûlenî ser mistewa Hesekê hebe ser ya mistewa Cumhuriyê wan jî hebe kar pê bişarikîne. Divê li hengiyê de yarîzan amade dibin ji bo li hengiyên berferehtir. Em vê bitûlê çê dikin ji bo misteweya xwanê yani laceb ne sala xwe dimîn ciyê derib tê dimîne misteweya xwe nas nakin. Bi soxta derkev cewekî din wilo rexbayî bêtir dibe çil cewê hey derdixe. Yani di hindirê nadî dimîne bi hevalê xwe wan bilîzin kar. Bis ema derkeve bi xerîbar bilîze mistewiyatî ne xwanê dike. Tevî astengiyê li ser werzeşê lê dibistan û tîmên werzeşê li bajarê Hesekê berdewam in di çalakiyên xwe de. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.